Belê pêşangeha nêvdewletî ya hunerî ku salane tê kirin, îsal li Enqereyê dest pê kir. Ji gelek welatên cuda cuda nêzîkî 85 heta 90 hunermend, galerî û art house beşdar bûne. Ji gelek welatên cuda jî dîsa beşdarî hene. Konsepta îsal zêdetir li ser renga ye. Bêguman hem peyker hem wêne wate resmên ku hatine çêkirin li kêleka wan jî weke diyar peyker jî hatine amadekirin. Yek ji pêşangeha nêvdewletiya hunerî ya xwedî prestîj e Art Ankara salane tê vekirin û beşdariyeke yekcar zêde jî çê dibe. Bêguman hunermendên Kurd jî hene. Her çend hejmara wan kêm e lê ew jî beşdar dibin û taybetiyeke wan jî ev e ku ew zêdetir çîrokên Kurdî yan rengên Kurdî tînine ser tabloya. Yek ji wan tabloyên ku di pêşangeha îsal de bala min kişandî pêşangeha wêneyê Ah Tamara ye. Ah Tamara weke tê zanîn giraveke li bajarê Vanê çîrokeke dûr û dirêj ya evînê li ser vê giravê heye. Çêkerê vê birêz Kemal Ulutaş ez ê ji wî bipirsim. Seyda merheba. Merheba ser çavê min hatin. Ez derbasî vî alî bibim bila bila hevkarê min bi başî bibîne. Mamoste ev tabloya te çêkirine. Hindek ji bo me behsa karê xwe bike weke hunermendekî Kurd. Eva tabloya min qedera sê meha za min çêkir. Eva tabloya min vanê Aktamara de Ahtamara. Zanî Ahtamara dilê Ahtamarê dikeve şivanê Kurdî. Şivanê Kurdî êvarê Ahtamara Fenerê digire, şivan tê kilîseyê şev roj diçe tê, şev tê roj paşê diçe. Êpêce zeman debaz dibe, bavê Tamarayê evê meseleyê hîm dibe, dêje gelekî ez çi bînime serê vî şivan, şevekî bavê Tamarayê radibe fenerê digire, şivanê Kurdî tê zef diwaste, wişa wî jî dimire diçe ber rehma Xwedê. Îcar mamosta çîrokên wiha yên Kurdî heta çend tesîrê li ser karê te çêdikin? Ez pênc salî min hetanî vî yaşî hema çîrokê Kurdî min hema min her kes çîrokê ez çîrokê Kurdî hez dikim. Evan resmê min gişt pişt resmê min de çîrokê Kurda hene zaten. Çîrokê Kurda jî çûktiya xwe de radyoya Êrîvanê verdikir ca min kibar min re dikir Kemal radyoya Êrîvanê veke ca min Bêrîvan û Bes didot bijî radyoya Êrîvanê vedikir zimanê Kurdî me kilam deng. Eleqeya eleqeya Kurdan li ser hunerê tu çawa dibîne? Zaf li Anqereyê yanî vira gelek sanatçiyê Kurd hene. İsmail Ateş mesela hevalê min e zaf başarılı ye. Güven Ateş heykeltiraş zaf başarılı ye. Veysel Gönül Açar zaf hevalek min kıymetli ye, resmî ye zaf değerli ne. Vira dünya kadar Kurd hene. Îca îşallah em hêvî dikin em carekê te li Kurdistanê li Hewlêrê jî bikin mêvan mamosta. Te planeke wisa heye? Îşallah ez zaf dixwazim. Qedera sê çar sala beriya vê jî min hevalê xwe re got ke em rokê hene Erbîlê fuarê. Eva hema aqlê min de ye. Eba îşallah rokê Erbîlê teklîf bê ez ê hevalê xwe hemû top kim bêne Erbîlê. Îşallah. Mala te ava mamosta. Kemal Ulutaş bû yek ji hunermendên Kurd û beşdar di vê pêşengehê de. Îsal tiştê balkêş ev e ku ji Îranê, Çi Fars, çi Azerî, çi Kurd, çi ji pêkhateyên dî, çi hunermend beşdar nebûn. Taybetiyeke vê pêşengehê bû ji ber ku salane hejmareke zêde ya hunermendên nîgarkêşên em bêjin peykertiraşên Îranî jî beşdar dibûn. Îsal ji ber rewşa heyî beşdar nebûne. Yek ji konseptên îsal rengê aştiyê ye. Ji xwe me behsa renga kir. Îsal Dirûşma vê pêşengehê jî ev e ku li hember şer bi hunerê rengê aştiyê bi wî rengî hatiye pênasekirin. Ew pêşengeh heta sibê jî wekirî dimîne. Eleqeyekî yekcar zêde jî heye ya rastî. Li gorî pêşengeheke hunerî em dibînin ku xelkekî yekcar zêde jî seredana vê pêşengehê dikin.